Ji hest û bedewiya dilê Rojavayê Kurdistanê em dibêjin êvara we hemiya baş bê, çi li welat û çi li dervayî welat weke her car ji bernameya Pêlên Resen bi xelekekî nû, bi mêvanekî nû, bi hestekî bedew em li pêşberî we ne. Êvar baş ji bo her kesên li me guhdar û temaşe dike wek ku Newroz anî ziman. Her wiha bernama me yê Pêlê Resen bernamakî hunerî di nava xwe de jî mêvanên xwedan dengek û hestekî xweş dibe dihewînê. Her wiha jî îro mêvana me keçeke ciwan xwedan dengekî xweş keça Çiyayê Kurmênc mêvanê bernama me ye. Em ê bi hev re bi xêrhatina wê bikin her wiha me dengê wê yê xweş û bedew guhdar bikin. Suzan Bilat tu bi xêr hatî. Sax be mamoste Serşeva. Em kêfxweş in bi hatina te. Her wiha îro bawer dikim wê xeleka me jî gelekî dewlemend bê. Her wiha bi hestekî, dengekî ciwan û xweş wê li gorî xwestek û daxwaziyan kesên li me guhdar û temaşe dikê. Beriya ku em dest bi axaftina xwe bikin, em ê stranekî guhdar bikin, dûr em ê dest bi sohbeta xwe bikin. Strana tu rêzê tu ji me re çi bêjî? Stranê mamoste Mihemed Bilko kanî demê derbas bûne. He. Karê demê derbas bûne karojên şêrîn. Hevdîtina me hevada stran û civîn. Wek pelên darên payîzê ketin weşîn. Çima îro ji min dûr in em ji hev du qetîn. Kanî demê derbas bûne karojên şêrîn. Hevdîtina me hevala stran û civîn. Wek pelên darên payîzê ketin weşîn. Çima îro ji min dûr in em ji hev du qetîn. Kanîne ew li ku mane li kijan warî ne. Felekê ew kiva birin li ku danîne. Ev kezeba hêdî nabe tim bi hêvî me. Bi hêvî me rojek werê wem li hev civîne. Kanîne ew li ku mane li kijan warî. Hestê te sax bê. Tu her hebê Suzan, tu bi xêr hatî. Îro em gelek kêfxweş in. Jineke din ji bêhna çiyayê Hawarê îro bi me re mîvana bernama me em gelek kêfxweş in. Suzan em hinekî ji nêz va Suzan nas bikin. Suzan keçik Efrînî ye. Suzan li ku jiyan dikir? Suzan kengî tev karê hunerî bî? Destpêkê ez di ciyanê xwe de min pir li Libnanê derbas kir. Berî ehdesê Sûriyê ez derbasî Libnanê bîm. Wek niha dehe sal lê bûm. Piştî Sûriye cişkê ewda hatin ser hev de em niva vegeriyam. Zotir ez vegeriyam ez tev ez ketim çand û hunerê. Tu vegerî Heleb lê Efrînê. Em vegerîn Heleb, Helebê me. Ez ketim çand û huner Cemîl Hûra. Û piştî wê zotir me navendek xwe xwe ser me ava kir. Navenda Hîlala Zêrî. Ez wek endamek Hîlala Zêrî me karê xwe li derê dikir. Heta kêliya dawiyê tu di nava şerê Heleb de hebû ev şer û pevçûn tu di nava wê şerî de dima. Erê heta dê ehdesê Şêx ser hatin ser Şêx Mexsûd jî em tê de man. Em rikanî derketana me wê ehdesna gêr dîn yanê. Piştî ortaq rêk çişkê hatin ser hevde zatir em derbasî vê milî. Dema ku tu hat herêma Cezîrê te çi qîsî ferq û cudahî dît Suzan? Yani dabira axaftinê de her wiha ew civak danûstandin te peyvên got. Astengî astengî derketine zehmetî jiyanê. Efrîn her wiha li herêma Cezîrê çi qîsî ferq û cudahî ji bo te zehmetî hebû an na? Xwedê ke zehmetî erê teban yani hero mero ji wekî dibên ji ciyê xwe hero karê te nema malê te nema yani piştî te her tişt yani herimî yani destpêkê te derbasî derkê dibe yani helbet tikê tikê Tu bi xerîbtiyê dihesê. Tikê bihesê erê. Em nika zatir em hêvîne yani em dîsa em vegerin yani herin Efrînê vê carê em bimînin. Ez bawer dikim hêvîdar im jî demeke kurt de her wiha jî gelek ji xelkê me nî Efrînê hêdî hêdî vedigerin şûnwarê xwe dibêjim Bawer dikim ew kesên mane jî wê vegerin şûnwarê xwe. Hêvîdar im Newroz li Efrîn bernamakî bi vî rengî jî her wiha ji carekî din tu bê mêvanê me lê li Efrîn. Em stranek din bibîsin. Bêguman îro hatî ji me strana bêjî. Ji xeftinê bêtir em dixwazin strana guhdar bikin. Suzan em çi bîsin? Em herin stranê ew ew jî hunermend Kremir Ebdulwahid Zexoy. Lewek bîvanê min e. Ev stran ya wî nayê? Baş em guhdar bikin. Lawek mîvanê min e, îroj xerîbiyê hatî, delala dilê min e, gelek gelek bi xêr hatî. Lawek mîvanê min e, îroj xerîbiyê hatî, delala dilê min e, gelek gelek bi xêr hatî. Şahê û dîlana min e, li ser çavêt min hatî, mîvanê mala min e, gelek gelek bi xêr hatî. Şahê û dîlana min e, li ser çavêt min hatî, mîvanê mala min e, ji welatekî dîn hatî. Mîvanê mala min e, ji welatekî dîn hatî. Bilbil awaza dixwînin, cejn û dîlana me ye. Dilêt me bi evînin, ez êm bi kilawza ve ye. Bilbil awaza dixwînin. Paşgovendek girê da dest kotana şahiye te derkir kul û derî da cejn û sersal aniye. Paşgovendek girê da dest kotana şahiye te derkir kul û derî da cejn û sersal aniye. Te derkir kul û derî da cejn û sersal aniye. Belê destê te sax be wey tu her hebê dengê te xwe gelekî xweş her wiha bi temenekî biçûk bi ciwan her wiha stranên giran her wiha jî edaakî gelekî xweş dibêjê destê te sax be hêvîdar im di demê pêş de em te bînin asta herî bilind. Baş Suzan te got di nava axaftinê xwe destpêka xwe de zaroktiya xwe te jiyana xwe Libnanê qedand. Bêguman yanî em bêjin Kurdekî ji dervî welatê xwe jiyan dike, ji dervî xaka xwe jiyan dike lê bi zaroktiya xwe de bi civakekê de jiyan kir. Dema wextê ku wek Suzan di nava civakekî ji dervî civaka Kurdî jiyan dike, têkiliyê wê dansandinê wê bi xelkên biyanî Ereb bin heger Xiristiyan bin em bêjin. Dema ku te bi stranên Kurdî ji wan re digot gelo guhdar dikirin, kêfxweşiya xwe tayîn ziman em bêjin. Erê pir bi xwe qebîl dikirin jî û ji ber kêlek wê jî yanê pirs dikirin yanê. Manesî kilamê pirs dikirin. Eno ser çi ye yanê pê yanê pê diketin yanê. Ji bo çi ye manê çi ye. Çiroka vê stranê çi ye? Erê me jê re zotir me tercüme jî dikir bi erebî û pir yanê kêfxweş dibîn ew jî. Mereq dikirin guhdar dikirin yanê. Baş Suzan te got yanî ji xwe destpêka bernameyê dema xwe tê ew me têkilî bi hev re kir. Te got bêtirî xwe di beşê erebî de dixurtin. Stranê erebî dixurtin. Yanî te giringî bêtir dayî erebî an te dayî kurdî em bêjin? Bi xwe em bibin ême pir bandorê erebî dibîn. Wek yanê min zarokatê xwe de min gul henîşekirina zatir nirehmetî bî. û min gul Em Keltûm de na yanê. Ê ez pir bi vana ve avê me yanê stranê digên diyo min gelek hefiz kirine. Û heta ez derdiketim yanê em derdiketin hefla meselen ê dime em derdiketin di hîlalê de. Exlebî gende pir stranê erebî min digotin. Zûzan civaka dor we mala we di nav zêdetir nav xelkên ereb de bûn lê zêdetir cihê kurda nêzî cihê kurda bûn. Na bi xwe em nêzîkê cihê kurda bûn kurda bûn jî yanê bes em akî dibên yanê bajarekî ereb e yanê yanê tawaif tê de pir in. Welatê erebayî lê civaka kurdî jî bêtir xwe xwe hev digirtin. Baş e. Em strankê guhdar bikin. Tamam. Kela hûrî li banî, kela hûrî li banî, kela hûrî li banî. Serê yayla. Oy tu her hebê. Tu her hebê Suzan. Dengê te Newroz tevaya ez bêjim Kelha Horî yek ji deverên herî dîrokî û navdar ji Çiyayê Efrîn mîna Kelha Semanê jê dibêjim bawer dikim. Kela Semanê, Kela Horî ciyên herî girê şaristaniyên gelekî kevn. Girê Endarê yani ciyê herî kevnar û dîrokî. Endara heye. Berê her wiha Kelha Horî, Kelha Seman ev deverên navdar li Çiyayê Kurmêc. Berê. Suzan zate tê naskirin dengên Çiyayê Kurmênc dengên xweş in, nazîk in û dewlemend in. Lê weke Suzan tu ji malbetek hunermend e, kes di malbeta we de hunermend e an Suzanê ji kengî ve dest bi karê hunerî kir a kê piştgiriya te kir? Kê xwest Suzan îro dengê te yê ew qas xweş derkeve holê? Destpêkê ew birovek min jî heye ew jî li Şemal Iraq dimîne ew jî wek mamoste li Mehad Musîqa ew dikin navê xwe Ebdo Bîlal e. Ew jî di zarokatê xwe de yanê ew jî di strana hez dike erê û bi xwe yanê wek bi şeklekî akademî hewa ketî Ez jî bandorê bim yanê ew ji min master bî ez jî bandorê bim tim dida strana der û tembir dixist der dikir ez jî bandorê bim. Yanê ev tişte yanê meselê hunerê jî dibêm me bi xwe ji zarokatî te de tê. Yanê ne ena piştî wextê tiştî xwe de xwe de nas dike vê tiştê. Zaten piştî wê zaten min got yanê gavkê dî min got em piştî derbasî Helebê bîn piştî ez ji Libnanê hatim ez ketim çandê û hevcîna min jî ew jî Ew jî di nav karê hunerî de cih digirt. Wî ez deam kirim, wî pişt da min. Wî piştgirî da. Yani pişê min Hevjînê te sekir Suzan dengek xweş cem Suzanê heye hestin bedew hene xwest derkevê. Ne ne ji Suzan tenê Yani pişê min nesekinî yani û hatimî min re digot vê stranê bêje ev dengî te were yani pir meraq dikir yani. Her bijî silavê me ji bo wî jî hene tala me wî piştgirî kirî wî xwestî Suzan jinek di nav çanda Kurdî de Berê eyb û qusîr û nameşê jin derkeve û nameşê jin bi hunermend be û nameşê jin pêşeng be lê weke mêrekî piştgirî dayî te em silavê me xwe ji vir û heta cihê lê jê rê dikin û her bijî. Xeyalên Suzan xwest xwest Suzan bi hunermend be û li xwe vegerê dengekê herî xweş Zuzan xwest di rêya hunerê de berdewam bike. Xeyalên te xêrî wê tiştên din hene Suzan? Ekîd xeyalê însan xilas nabin hur û yanê wekî dibên em dixwazin yanê wekî dibên çandê Kurd yanê ji berfere yên ji vê pirtir bibe yanê û em dixwazin yanê Xwedê qismet kir yanê em hîn xwe bi jûrîn gînin yanê de em ê kam bibên dikê bihesibîn bidayetê me yanê erê bî 6 7 sal wekî dibem ketine bes ema hîn kêm e yanê. Em stranekê bibîsin. Bêguman. Stranek din em bibîsin ji dengê bedew dewlemend. Ya kilamê dixwazin dixwazin em ê nika bibêjin. Baş. Dixwazim dixwazim bibînim. Wey tu her hebê, wey tu her hebê, dengê te di dinê bê. Berê ji xwe temaşevanên hêja wek em dizanin di çanda menî Kurda herwiha çandekî gelekî dewlemend e, herwiha ber bi fireh. Her stranek jî çîrokekî wê heye, dîrokekî wê heye, herwiha jî her stranekî li deverekî jî hatî gotin, ne ji xwe hatî gotin, herwiha li kêleka wê jî dema ku amûrên me jî tên bikaranîn heger bilûr bê, heger duduk bê, heger tembûr bê jî Ew jî çîrokên wê hene. Yek ji van çîrokan jî dibêjin çîroka Miya Reş. Ew Miya Reş jî dibêjin dibê şivanekî ji keça axakî hez dikir. Ev şivana ya jî dirê keça axa dixwazê lê axe şert û merdekî mercekî datînê ber dibêjê tê pezê xwe bi xwê bikê her wiha jî li kêleka çem bimeşînê. Heger ev pezaya ji avê ve nexwê ez ê wê çaxê keça xwe dikim diyarî ji bo te. Ev şivan jî bê em bêjin gotina axa qebûl dike, dibêje ez vî tiştî qebûl dikim, heger me ev tiştaya bi cî anî, tu babê soza xwe bi cî bînî, her wiha jî tu keça xwe bikê diyarî ji bo min. Ev bilûrvanê me, şivanê me ev pezê xwe bi xwê dike, her wiha jî berî wî didê çem. Û li bilûrê dixê, wê bilûra han nahêlê go pez nêzîkî avê bibê. Tenê miyek reş heye Bi a şivan nakê berê xwe didê avê. Li vir şivan bi dûra xwe ritma wê diguherê, bir bi em bêjin tiştekî bi şînî dibêjê, her wiha jî ew miya jî dûrî avê dikevê, bi vî rengî şerd û merdê xwe bitînê, her wiha keça axe jî dibê dibe diyarî ji bo wî şivanî. Ji bo vê jî em guhdar bikin, Muaz eger tu hazir bî Em ê li ava ku li bilûrê dikeve bi navê Miya Reş. Ev her ne. Dîroka me Kurda, çanda me Kurda gelekî dewlemend e, her wiha jî gelekî bedew û xweş e û bi hezaran dengbêj û hunermendên me jî navdar jî her wiha jî mohra xwe li çand û hunera Kurdî xistine. Suzan carkî dibe digerin gel te piştî vê bilûra xweş her wiha ev çîroka wê jî heye. Bêguman yanî her stranek me çîrokek wê heye. Suzan em bêjin di beşê erebî dibêtirî xwe dibînê, stran erebî tu xwe jêhatî dibînê her wiha jî. te Kurdî jî stira. Ji nava hunermendên Kurd ê ku bêtir bandor li te kirin û te ji wan dengê wan hez kir, ji stranê wan hez kir, bêtir kîjan hunermend? Ê hunermendê Kurd em kêm bibên mamoste Aynur ew jî dengê gende ew jî ji hez dikim yanê. Dengê dengê xwe yanê me kirina pê dihesim wekî operî jî tê de ye yanê. Ev bandor dibin pê ew jî. Te hewl didê got dengbêjî bêjî em mîna Eşê Şan meselen bêjin Meryem Xan te hewl dayê te tecrîbe kiriye em bêjin. No ez min tecrîbe nekiriye ez di Kurdî de min got yanê ez pir yanê me welêt erebî xwe tê de min tim didî yanê. Min ê di Kurdî min nedije ceribandî carê. Te hewl didê demê pêş de yanî tu bêtirî xwe dengbêjî bêjî yanî stran mewala bêjin. Te hewl didê. Erê derfet çêbî me hefiz kirin tiştin yanê gurayî me bin gurayî dengê me bin ez ê gurayî dengê xwe tişt bê tişt nabêjim. Tu çawa strana dihilbijêrî em bêjin? Yanî tu her stranî dibêjî an jî stranên taybet hin tu ji wan hez dikê yanî rengekî cuda em bêjin. Bi xwe ez pir rengo dibêm wekî mesela em bibên soranî jî dibêm ez ecnebî jî dibêm ez hindî jî dibêm Yani ez tiştekî bi jê hez kir ez wekî dibên ereb şû rike dibê bîlmis elb. Ez wê tiştê xwe nêzîkî hestê me ro dibê. Erê tamam. Berê. Tu jê hez dikê tu dibêjê. Çi zimanî bêjî ferq û cudayî. Erê bes ez dikevim tefsîrê wê stranê jî ez manesê gende jî pê. Naveroka tu zanî bê naveroka wê çî, çîroka wê ser çî, dûv re tu dibêjê heger ji bo hineka pirs kir ev stran çî tê bersiv bidê. Baş e. Em strankê guhdar bikin heger derfet hebe. Tamam. Ji ber çi bêjê? Em ê herin stranek folklor. Ê hemû. Zatraf jî pir marûf e cem di Efrînê de. Yani çanda Efrînê? Erê. Baş. Yar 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 hemû Dilo rihê min cemû Yar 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 hemû Dilo rihê min cemû Şêrîna tu pismamo Şêrîna tu pismamo hemû. Hemû kurdê kurdaye Semil reşew badaye Hemû kurdê kurdaye Semil reşew badaye Bi şelwer û cebeye Bi şelwer û cebeye Hemû yar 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 hemû Dil û rihê min cemû Yar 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 hemû Dil û rihê min cemû. Hemû law û tu dînî Keçkê di xelkê direvînî Hemû law û tu dînî Keçkê di xelkê direvînî Çol û çiya dixînî Çol û çiya dixînî Hemû yar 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 hemû Dil û rihê min cemû Yar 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 hemû Dil û rihê min cemû. Tu her hebî. Hebê Suzan dengê te sax bin. Jî sax bin her hebin. Suzan helbet her mirovek li ser vê axê jiyan dike dibê armanc hebe, dibê xwedî armanc bê. Sozan em dema kevin jinên kevin û jinên niha derfetên berê û derfetên niha em bi berhevdin. Derfetên berê her tin nebîn yanî bi carekê derfet tune bû lê jina dîsa li derfeta digerî kanî gavek bavêta. Lê îro tu dibînê ji jinên ciwan re ji ciwanên vê di ser vê vê axê de jiyan dikin dema me niha de hemî derfet hene. Sozan di nav vê derfetê de heye de wek jinik ciwan dixwaze çawa mora xwe li hunerê bide. Hunermendek çawa derkeve. Ser rêya hunerê berdewam ke dixwaze hunermendek pir mezin derkeve lê hunermendek ê Kurdê esîl derkeve lê hunermendek çawa derkeve. Xeyalê Sozanê çi ne? Me got yani xeyalê insan pir mezin e. Dîgo fikirî jî me got yani em dixwazin yani wekî dibên em hunermendek hem ê Kurdo derkevin yani em dibên em bi tiştekî mezin girin ama bi nefs waqt yani em çandê xwe Kurd yani netê bîr kirin. Heger her got min ne got wê ne got wê ne got çandê Kurdo yani hindayî bibe. Yani em heta kanin em em ê folklorê xwe timî bêjin. Mane wekî dibên ecyalê de jî ew jî di me Kurd hinda nebin hunermê hunerê Kurda hindayî nebe. Suzan heger te got tu ji Libnanê derbasî Helebê destpêka ev krîza gul Sûrî qewimî. Min derbasî hatî Helebê te derbasî keva Hîlala Hîlala Zêrîn Hîlala Zêrîn te cê xwe girt. Wek ciwanekî di nava komên çandê de cê xwe girt. Ti ji Libnanê derbasî çandên me nî Kurdî bêguman berê qedexe bû yanî ew Newrozên me şahiyên me nî Kurdî tune bûn. Tu wek ciwan dema derbas bû tu derbasî koma Hîlala Zêrîn wek endamek di nava wê cê xwe girt. Hestekî çawa ji bo te bû an jî ji bo te ji bo hunera te gavekî baş bû an te sûc jê girt An jî te lawazî tê dît em bêjin. Erê taban wekî dibên me govin avêtin destpêkê em ne derbas bîne yanê me got ez ê zehmetiya bikişînim yanê yanê te dê û huner jî behera yani ez tim pêk hatim heva ji bo çi hev amûra ji bo çi hev ê çi hev navê vê çi hev ê çi yani zehmetî te ila dikişîne yani Ama yavaş yavaş wekî dibin yek gav yani tê Yavaş yavaş hêdî hêdî. Erê, erê, erê. Yavaş yavaş tê gav yani te davê û zatir ez de Hîlalê de ez jî wek rêveberî beşê muzîkê bîm yani. Wekî kom bin destê min de hebîn yani zarok jî hebîn, ê kevneşop jî hebîn. Ew perwerde dikirin? Erê, ê kevneşopî jî hebîn. Erê. Û Vêra dibên vanê nedigîne em vêra dibên yani hemû wekî dibên kefet amar tê de hebî. Kefet amar hemû temen. Baş yani tu amûra bi kar Newroz bigorî. Amûra bi kar tînî? Na em dixwest ez bielmim piyano zat me notey gende girt ama dest ez me Şêx Mexsûd Hanokî bî niva. Yani piyano. Yani û ji mirova jî bê gendî û tiştê camdir jî. Ez ji hemî tiştan wî gende. Baş e. Newroz strankê godan. Suzan bes pirsekê. Suzan dixwaze bibe hunermend lê xeyalên Suzanê rêyek din heye. Em dixwazin wê Suzanê Suzan bi temenekî biçûk e, jinik ciwan e. Em dixwazin Suzanê bibîsin rêya Suzanê çi dayî pêş xwe. Hunermendek bi nav û deng bê lê arta rêyan di te ji xwe re vekirine. Yani normal. Karekî din. Na em dixwazin taban yani bi nav û deng bên jî yani û wekî min gotî yani stran ez Tu dixwazim hunermend bê. Suzan hunermend Erê û bi hemî renga ez bibim yani em ez rengê operî jî pir hez dikim yani ez dixwazim xwe di wê derê de xwe bigirim Ama ku derfet çêbe yanê demê pêş em Tabi akademî Derfet hene Suzan. Me nota ne min got min nota bir ama min tamam nekir dest ehdasê Şêx Mexsûd bîne. Belê. Suzan derfet hene min got jî derfetê berê tu nebîn lê niha hemî derfet li ber destê me ne û em bi hêvî ne Suzan tiştê dilê wê de pêk bîne em stranekê ji dengê te bibîsin. Keçê binir çerxa jiyan zor girê danim merêzan Ji çûne pêş pir dixwînin êdî qelem ket şone şan. Cigerim heriya Ka niştiman ka azadî ka dayika me sêwiya Serê xwe keça Kurda dil û cigerim heliya Ka niştiman ka azadî ka dayika me sêwiya Keçên dixwazin bi me re were şêwre Dilûn dixwazin bi me re were cengê Keçên dixwazin bi me re were şêwre Dilûn dixwazin bi me re were cengê Hayê hayê em keçikê Kurdan e Şêrên em cengên em hêviya merdan e Hayê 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 em keçikê Kurdan e Şêrên em cengên em hêviya merdan e Hayê hayê em kulîlkên Kurdan e Derdê nezana berbend û serhildan e Hayê hayê em kulîlkên Kurdan e Derdê nezana berbend û serhildan e. Way tu her hebê. Tu her hebê, tu her hebê. Jin jiyana azadî. Erê belê rost. Destê te saxê, dengê te li dinê bê. Her hebê. Suzan em pirsek din bikin. Suzan berhemên te hene lê her tim te stran xêrê xwe gotine berhemê te hebin çend berhemin astengiyê li pêş berhemê te diskine ez ez bawerim berhemê te hene û hinek nehatine tomarkirin û hinek di nîvê rê de mane. Em dixwazin hinekî wê mijarê em bizanibin û berhemê te yê heyî çend in? Xwedê me gelek çê dikirin em û timî derfet tune bû yanî derfetê tekdî yanî teklîfê hiro li stûdyo hiro pir gelek zehmetî em dikişînin yanî ema stranek erebî me me çê kir zaten ew jî ji awazê min yanî saziyê de erê ji kelîmetê min awazê min vobî Ser çi bû ya ser kelê berxwedanê ser Şêx Mexsûdê bî zatê bes be lûnê erebî bî yanî ew jî zimanê erebî bî û ber wê jî tiştin pir hene me ser qewmiyetê xwe jî me çê dikirin ser gerîla em bibên me çê dikirin erê heye yanî ema derfet tune bî em çêkin yanî wan akîn divên Suzan tu helbest jî dîdinê tu bi xwe dîdinê helbest û awazê wên wê jî wê jî tu bi xwe çê dikî bi xwe çê dikim hew hest te ji ku girtine Suzan ji Xweda de arta lê ji çi hatin çi hêşt Suzan helbesta jî ji êşê civakê ka ji ji ciyê tu lê te jiyan dikir ji çi hatin Suzan îro helbest jî dînê û awazê wê jî dînê û bi hestê xwe jî bêjî bistirê. Erê bi xwe te dî em wek em bibên em ke Kurd yanê em zehmetî pir ji bo qediyê xwe dikişînin yanê hev jî ji me re êşek e yanê hev tişta yanê dêlê rû te rû te rûnişt yanê tu dikevî xeyalên xwe yanê te gotin te re derdikevin yanê gotin wekî dibên tu pê dêşê ama wê hestina te re derdikevin ser vê micalê te tişt te re wekî dibên stran yanê temam dibe hem ke lehen er hem ke lehen yanê em bibên hem jî ke kelimet yanê Yani o got te anî ziman em karin bêjin yani ji êşa civakê tiştên li ber çavê te derbas dibin tu wan tiştên ku bihûrîn ev bûyer bin an jî êşek bê an jî kêfxweşiyek bê tu ji civaka xwe digirî her wiha jî diriya hunerê tu pêşkêş dikî. Berê strankê ku darukin. Em ku derbaz mewalekê bin, mewaleke Hicaz. Piştre em ê stranek din dawiyê. Ew jî dibêjim ji çanda Kurdî dengbêjî bêjin. Meqam Hicazê. Berê kerem. Deweriya dê Deweriya dê di wextekî malê bavê xwe da qîz bûm. Wallah we çi wezîr bûm wezîr bûm aman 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 aman. Ez ketime destê serxweşana û ez ketime destê qeşmerana. Wele hîro çi rezîl bûm rezîl bûm aman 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 aman. Min go bila tirba min bikolin li binya dara gozê. Wezê bê halim wezê bê kesê hayay min û nedît xê nediyoy. Aman aman xerab û zemanê. Te saxbê. Saxbin. Zozan bernama me em naxwazin xelas bê lê em bixwazin nexwazin wextek derbas bû em pê nehesîn. Bernama me berve dawî derê. Tu dixwazî gotina xwe dawî çi bêjî? Banga te çi ye? Gotina te yê dawî tu dixwazî çi bêjî? Dibêm min her jinek hirû dibên mewhibek xwe hebe yanî tişt aiq yanî pişê gende nesekine yanî hirû yanî çi zehmetî pişê gende heye derbas wê sînorina qut ke yanî hirû huner bileks huner dem dibên ena rihê rihekî însanî ye yanî hirû te meşairê xwe dibê yanî gerek erê erê her tiştekî derbas bikin û wekî dibên vê sînor û têkevin pêş mewhibê xwe. Em jî ji bo her jinekê serkeftinê dixwazin, em dixwazin jin rêya her jinekê vekirî bê û tiştê dilê wan de pêk were. Em strana dawî em ê strana dawî Suzan bêjin. Yasîn tiştî Berê ji xwe bernama me ber bi dawî tê gelek em em kêfxweş bûn bi hatina te bi dengê te xweş, bi wan stranên xweş her wiha bi dengê xwenî zîz te li ser deşt û çiyayên Leylûn û Hawarê ji de em gerandin. Her wiha deverên herî xweş û bedew em bêjin li ser asta Rojavayê Kurdistanê ji xwe Efrîna rengîn e, ne Efrîna xemgîn e, hêdî hêdî rengîn dibe. Hêdî hêdî xelkê xwe vedigerin li ser xaka xwe bi coş, bi kêfxweşî. Her wiha ew dahol û zirna Efrînê carekî din wê perda guhê me xwe. Berê gel xweş bûn hêviyên serkeftinê ji bo te. Em ê xatirê xwe ji bînerê xwe bixwazin her wiha jî em ê bi dengê te bi strana te xeleka xwe bi dawî bikin. Berê bîner hêja û delal bi gotina mêvana me Suzan Bilal em tên dawiya xeleka xwe. Ta xelekeke nû li gel mêvaneke hêja hûn her şad û bextewar bin ji bîr nekin. Her în saet nehê êvarê bernama me ye Pêlên Resen li ser qenata Rojava hûn her şad û bextewar bin. Her şad û bextewar bin. Belê, kerem.